پر serbilidim ku wekî keçek Kurd ez hatime dünyayê. Heva niha mirov çi bêje ji bo Rojavayê Kurdistanê mirov nikare heqê wî bide. Wek şervanek azadî, şervanê wî gelî, şervanê rêbera po. Şervanê azadî ez çi bêjim jî ez nikarim heqê wî gelî û serokatî bidim. Ji berî em înane vê rojî ku em niha vê coğrafyayê de eger wisa em jiyan bikin ev gelê me qehremanî Rojavayê Kurdistanê ye. Ji bo jî tim hemberî vî gelî em deyndarin. Cana mirov hemberî vî gelî şerm ji dike wekî şoreşgerek jin. Wekî gotinek pir bêdawî derket ya. Canê me bibe hezar parçe jî em ê gelê xwe re bin. Heya xwîna xwe ya dawî jortir ji yev têra nake. Her wiha wekî gelê me berî digot ya gelê me kêle pişme ye. Niha gelê me pişmenin, niha gelê me pêşiya me ye kêleka me jînîne. Pêşiya me da şer dike û me diparêze. Ji bo jî ez hemberî gelê xwe, gelê rêbera po serbilindim û pir pê kêfxweşim. Civaka rojhilata navîn, vê coğrafya rojhilata navîn wekî keçek Kurd şoreşgerim ji bo gelê xwe, ji bo mafê xwe azad, ji bo nasnama xwe, ji bo zimanê xwe, ji bo azadiya berî her tiştî gelê xwe şer dikim. Ji bo jî ez pir serbilindim ku ez Kurd im. Geç Kurdan im.